Parçeyekî kesk, şîn û şîrikî bi qaşîlkên hêkan hatiye afirandin. Di nav de du xaçrêk hev du dibirin. Yek ji wan reş û ya din bi qaşîlkên hêkan yên spî wekî pîrikên kevokan li hevdu hatine rêzkirin. Di navenda xaçrêkan de hêkek di hêlîna xwe de bi benekî hatiye daliqandin. Weke roviya navikê di navbera dayîk û zaroka wê de. Dema zayînê hîna nediyar e.